Li herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê ev deh sal in li ser ezmûna perwerdeya bi zimanê dayikê derbas dibe. Gelo rewşa sîstema perwerdê li herêmên Kurdên Sûriyê di çi astê de ye? Jîn Etê dayika çar xwendekaran e. Tirsa wê ya wek piraniya malbatên xwendekaran nenaskirina sîstema xwendinê ye. Jîn hêvî dike ku rêbaza xwendinê bi zimanê dayikê ya li herêmên Rêveberiya Xweser were naskirin. Wan dixwa me di anse ji gelkî baş in mamosteyê wan baş in li tilaban qate ne. Wan dixwazin xwendina wan dixwînin xwendina kurdî. Em dixwazin îca mu'terif bibê dûra ku şehadeyê wan pê ew jî bibin karek tiştek ji wan re. Rêxistinên NGO bi rêka komxebat û lêkolînan hewl didin ku bersiva van pirsan bikin. Gelo rêbaza xwendinê li herêmê di çi astê de ye û çi astengî li pêş wê hene? Diyar e ku nenaskirina bi rêbazên xwendinê ne tenê kêşa serekî ye. Li gorî lêkolîneran tevî hemû hewledanên başkirina rewşa sîstema perwerdeyê lê gelek kêşeyên rêgir hene. إلى أن المناهج بعمومها في المنطقة تواجه تحديات مشتركة. Di encama lêkolînê de kêşeyên sîstema perwerdê yên encam dane, têkildarî perwerdekirina mamosteyan li ser rê û rêbazên perwerdê û fêrkirinê ne. Her wiha di vê çarçoveyê de me dît pêdivî bi teknîk û alavên girêdayî pêşketina sîstema perwerdê heye. Li alîkî din di warê zanînê de cudahî di navbera herêman de heye û ji bo dîtina xalên hevbeş me pêşniyar pêşkêş kirin. Karbidestên Rêveberiya Xweser diyar dikin ku ji bo başkirina sîstema xwendinê komîtên wan yên lêkolînê di karekî bê navber de ne. Tevî hawî jî zehmetî ne baş em têr derbas dibin. Ev zehmetî jî texmîna min di girêdayî ne bi rewşa siyasî ku hundirê Rojavayê Kurdistan têr derbas dibe yan Bakur û Rojhilatê Sûrî têr derbas dibe girêdayî bi rewşa siyasî, gefên dewleta Tirk, gefên hikûmeta Sûrî rojane bi ser vî miletî de, bi ser van xwendekara de, bi ser van mamosta de dihêlê di dehê cara de yanî em bi erebî bêjin faqid telîmî çêdibin. Em hewl didin vî faqid telîmî yê hanê jî dagirin. Li ser asta herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê nêzîkî 900,000 xwendekar li 4130 dibistanî bi zimanê xwe yê dayikê dixwînin. Çavdêr bawer dikin ku mijara naskirinê mijareke siyasî ye ku bi çara siyasî ya aloziya Sûrî ve girêdayî ye. Lê wekî din, pêşxistina asta dibistan, mamoste û branşên xwendinê mijarên navxweyî ne û bi Rêveberiya Xweser ve girêdayî ne. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.